Rêveberiya Xweser qedexeya çûnûhatinê li bajarê Qamişlo, Hesekê, Tebqa û Reqayê ji bo deh rojan radigihîne. Li gorî biryara şaneya krîzê hemû bazar, dibistan û saziyên rêveberiyê bi temamî dê werin girtin. Desteya Tenderustiyê dibêje, ji ber zêdebûna hejmara pêketiyan bi awayekî berçav, biryara qedexeyê hatiye standin. Her wiha desteya navbûyî eşkere dike ku eger heye hin bajarên din jî derbasî kerentiya tenderustî bibin. Ev hezir hat danîn ji ber ku derman kêm e, yanî ecîzê me yê tibî kêm in, merakizê me yê tibî kêm e. Ev hezira hanê ji pêncşemê heta deh roja wê berdewam be. Piştî wê belavkirina vê yanî heger zêde bû em hezira xwe di me didînin. Heger yanî me dî eno eşxa yanî kêm bû ev belavkirinaya em ê wê çaxê yanî piştî piştî deh roja jî yan hezra cizî yan hezra kulî me berdewam bikin yanî. Bo yekemîn car qedexeya çûn û hatinê firoşgehên xwarinê goşt li xwe digire. Lewma welatiyên her çar bajarên navbûrî berê xwe dane kirîna pêdiviyên rojên qedexeyê ku di 26 ê vê mijdarê de dê dest pê bike. Desteya Temwînê dibêje ta ku kêsebazî di rojên beriya qedexeyê çênebe wan girrên çavdêriya bazaran zêde kirine. Di vir de ji xwe wê grûpê me di hundirê bajara de wê zêde bibin. Yani heta piştî nîrojê me ê derkevin. Em sibaha derdikevin heya saet du sê. Piştî nîrojê me ê derkevin. Ji ber ev sê roj mane wê derbasî wek dibêje bajar de hecrek giştî be. Em mecbûr in em dewreyê xwe zêde bikin ji bo ku em karibin seyteriyê ser kesên îstiqlalî li cem hebe. Em karibin seyteriyê ser bikin. Hejmara pêketiyên vayrosa korona li Rojava zêde dibe ku ta roja îro zêdeyî 6500 halet ji hêla Desteya Tenderustiyê ve hatine tomarkirin. Di dema ku Desteya Tenderustiyê metirsîdar e ji zêdebûna hejmara pêketiyan û dibêje ku pêwîst e gavên cidî û zêdetir werin standin, hejmarek mezin ji xelkên deverê dibêjin rewşa aborî xirab e û qedexeya hatiye ragihandin barê malbatên hejar dê girantir bike. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.